Roj baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM li ser pêla 103.5 guhdarî me dikin temaşeyî me dikin diriya rûpela me re Bûyer Erebî xeleka xwe li gel we berdewam dikin beşê xwe yê hevpeyvînî îro em ê tê de behsa keçekê bikin bi navê Melîka El Şêx ku ew keçê ji xwe ji bajarê Qamişloyê ye li Şama paytext di lehengiyekê de bo lîstika keretê de mîdaliya zêrîn wergirtiye. Ji bona agahiyên bêhtir ji xwe wê Melîka El Şêx ji xwe mêvana me ye li stûdyoyê bi xêrhatina wê dikin dibêjim wê roj baş û pîroz be Melîka. Sax be. Melika em dest pê bikin destpêkê de behsa lehengiyê bike bi tula tu tê de muşarik bû. Çawa te xwe amade kir bo peşdariyê? Ewil şî xwe ham keretên dileyîst. Piştî şehîd ket min jî piştî wê re em heş keretên kir. Ez jî çûm bavê min dema kir ji bo ez keretên bileyîzim. Û ev butula li Şamê jî çêbû. Bavê min got em got here tu jî ji xwe re bileyîze. Û bavê min dema min kir heta ez çûme Şamê. Ev bitûle her kengî çêdibe û carekê tenê tu peşdar bûyî ji xwe li Şamê barim çêbûye ev bitûle. Çawa tu tu peşdar bûn bibêjin diriya kê re bû? Diriya mamoste Rêzan re û diriya bavê xwe re. Baş e kesek ji bilî te ji Qamişloyê peşdar bû ew bitûle li ser asta Sûriyê bû yan Em bêjin xwecihî bû, mehellî bû, çend peşdar tê de hebûn? Na 54 nadî tê de bûn û ji bilî min neh kesê dî ew jî peşdarî vê bitûlê bûn û bitûla me ji xwe Şamê bû salê carekê ev bitûle çêdibe. Tev di keç bûn yê muşarik yan? Na em çar keç bûn û êdî xort bûn. Baş e. Saetên ku tu tê de xwe perwerde dike Li malê bî yan li navenda ku tu lê kar dike, birova çiqa seyê, çiqa dem te re dixwe? Birova saetek e li li merkezê û li malê jî ez ji xwe ez têm ez xwe dideribênim. Niha mîdaliya zêrîn ger tu behsa vê xelatê bike, ev mîdalî çawa didin kesê lîstikvan? Şert û mercên wê hene ku kesek mutesabiq bi ser bikeve yan berî wê pêşbirkek heye hetanî ku encama yê derdikevin netayicê wê derdikevin tu bi ser dikeve ger tu behsa vê bike ji me re. Destpêkê em ez û keçikekê em em dileyîstin. Ya ku bi ser diket bi keçika dî re dileyîst. Ez pênc keça re dileyîstim û piştî wê re îde me kerimandin û ew mîdalî dane me. Ew wezin diyar hebû tiştekî wisa? Berê wezin diyar hebû. Naqis 54. Wezna te naqis 54. Heye keretê divê qelew yan zeîf bêhtir kar bibî. Em behsa navenda we bikin ya ku tu xwe lê perwerde dike. Kîjan navend li Qamişloyê ye, kîjan tîm e, ger tu beşdarî ferîqekî bûyî yan nadîkê bûyî tu ji me re behsa vê bike. Nadiya me li Qamişlo ye, li Enteriyê ye. Ew jî navê Nadiya me jî Nadiya Qamişlo ye. Kesê ku li ser we perwerdeyê dide we ew kî ye? Rêzan Şêxmûs. Baş e. Hûn di rojê de em bêjin te got saetekê hûn prova dibin. Rojane yan em bêjin di hefteyê de carekê? Na, rojekê a rojekê na. Baş e. Em piçkî behsa te bikin Melika. Çîroka te bi keretê re çawa dest pê kir? Ji kengî de te dest pê kir? Niha temenê te çi qeys wextê te dest pê kir temenê te çi qeys bû? Wextê min dest pê kir temenê min neh bû. Ez sefa şeşa bûm. Berî ku ez dest pê bikim xwe hem ewelê ew jî keretên dileyîst. Wexta keretên dileyîst min jî ji keretên hez kir û piştî ew şehîd ket bavê min dema min kir û ez herim keretên û ez jî çûm keretên ev pênc salê min ez keretên dileyîzim. Niha temenê te çi qas e? Niha temenê min 15 ye. 15. Bêjin xwe te behsa bavê xwe pir kir. Alîkarê yê sereke kî bû yê ku bêhtir dama te dikir di vî alî de? Ew bû bavê min bû. Silavê me bona wî jî. Baş e em vê bipirsin Melka lîstika keretê naskirî bû law û xortan yan kuran. Wekû ke çima te hilbijart keretê? Ji ber ku min jî hez keretên dikir. Ewelê keçik nedileyîstin. Piştî wê re wexta keçik dest pê kirin û bileyîzin ez jî çûm leyîstim. Yanî bavê min jî demam kirin û adiyê keç herin bileyîzin û rabû ez jî çûm. Baş e te ti zehmetî nedîtin destpêka te lîst te dî laşê me ro car caran diedil wek tê gotin. Ev tişt te re derbas dibûn ya na? Ne zehmet bû ser te şes Safê çande bû şeş bûne? Te dest pê kir. Na adî bû. Ewel sê çar û laşê min edilî û piştî wê re bû adî cem. Baş e em biçin cem kontrolê navberekê û vedigerin. Dubare silav bo we tevdan guhdar û şopînerên me em xeleka xwe berdewam dikin wekî me anî ser ziman mêvana me lîstikvana keretê Melka El Şêx ji xwe ji Qamişloyê ji taxa Enteriyê ye jî mîdalya zêrîn di lîstika keretê de di lehengiya keretê li ser asta Sûriyeyê wergirtiye. Careke din pîroz be Melka ez vê bipirsim ji te. Ji xwe helbet gelek zehmetî yan wek tu dizani gelek kes jî yan belkî û heval dostên te ji karên te nerazî bin yan te qebûl nekiribin destpêkê. Ev tişt bi te re derbas bû, çawa te karîbû danistandinê li gel wan bike ku ez ê di pêşerojê de bim lîstikvanek xurt taybet niha te mîdalî jî wergirtine. Dikaribe ji vê yekê ji me re ser wê biaxive? Ewelê hevalê min ji min nerazî bûn digot nû keretê ne eyb e ji keça re terê û piştî wê re yanî riyada ji keçika re jî û ji hem xorta re jî qenc e û Min got ewa yanî riyada adî ye tiştekî adî ye û piştî wê re wexta ez çûm riyada û wî dem mîdalî stand hevalên piştî wa re jî got ew jî hatin min re keretên yanî wa jî got yanî nû ne eyb e riyada qenc e. Di tîma we de te çend keç hene? Em deh keç in. Tev de jî ji xwe hûn baş in astê we baş in em bibêjin. Behsa xwendina te bikin keretê hûn ça tu çawa tensîqê navbera herduyan dike hevrêziyê dixin navbera dema xwe de yanî zehmetiyê nabîn di vê alî de yan çawa yî? Na zehmetiyê nabînim ez diçim medresê piştî ez medresê têm ez têm xwe cas dikim û ez diçim keretên piştî wê re ji keretên têm malê ez xwe mirteh dikim û dersê xwe dixwînim û dirazim. Baş e. Li bajarê me Melka ez vê bibêjim belkî tu jî dizanê guhdan miqatebûn tune ye em bêjin werzîş yanî kes guh nade riyada. Taybet jî keretê tu çawa li vê yekê dinêre? Ez dixwazim yanî ino ev qekeçê Qamişlo ew jî werin keretên û riyada yanî baş e ji keçika re. Û yanî ino ew jî ez dixwazim her kes evê kesê Qamişlo ew jî weke mîdalya bistênin û tevlî keretên bibin. Baş em behsa xelatên te bikin. Ji bilî vê xelatê te ti xelatên di wergirtine? Tu behsa wa bike ji me re. Min ez çûm Hesekê û bitûla muhafeza ez ew jî ez çûm mîdalî û şehada distandin yanî gelek bitûlatê me çêbûn û ez gişa jî bi ser diketim ez ewel derdiketim. Baş serkeftin be. Em vê bipirsin di dawiyê de tu vê serkeftina xwe ya îro ji xwe taybet jî te mîdaliyek wergirtiye tu diyarî kê dike? Ez diyarî mamoste Rêzan dikim û ez diyarî bavê xwe û xwişka xwe şehîd dikim. Gelek spas Melka El Şêx ji xwe lîstikvanek ji bajarê Qamişlo ye, lîstikvana keretê ye jî. Mîdalya zêrîn di lîstika keretê de wergirtiye. Hêviya pêşerojek xweş bo te dikin. Guhdar û şopînerên me piştî vê xeleka han em piştî vê navbera cemdarîn em xeleka xwe berdewam dikin.